Rastî em silav dikin serhildanên ku sê meh li pê xwe hiştin Rojhilatê Kurdistanê. Di kesayeta Jîna Emînî de mirov kanê bêje slogana ku îro Jin jiyana azadî bê navnetewî û cîhanê de ev slogan hatî belav kirine. Ev slogan jî em hemî dizanin ku slogana Rêber Apo bû. Destpêka salên hefteyî de kî zilm, zor, qetliamên ku li ser gelê Kurd hatibûne meşandin, bi destpêkirina hereketê û hetanî roja îro ev slogan di nava jinan de mirov kane bêje cihekî xwe girîng girt lê bi taybetî jî di serhildana Rojhilat de ev ya ev slogana bû yanî bû jiyanî û bû ciyanî. Gelê Rojhilatê Kurdistanê mirov kane bêje ezmûnên wan ê ku di dema Qadî Mihemed de serhildanên ku rakirin û gelekî kevnar e, mirov kane bêje di Rojhilatê Kurdistanê de çandeke kurdewarî, çandeke mirov kane bêje yanî dîrokeke kevnar e û di dîrokê de jî eslan jinên Rojhilat xwedî seknên gelekî mezin bûne, yanî mînakên wê gelek in, di dîrokê de xwedî berxwedanî gelekî mezin bûne. Lê zilma ku dewleta Îranê li ser gelê Rojhilatê Kurdistanê didê meşandin, ne tenê ser gelê Rojhilatê Kurdistanê, mirov kane bêje ji ber ku Îran bi xwe di nava ezmake gelekî mezin de ye, ji bona ku vê ezmê xwe jê xilas bike eslan berê xwe dayî civakê ye. Mesela mirov kane bêje dewleteke ku heger navaroka wê vala nebibe, heger dewleteke ku siyaseta xwe têk neçûbe, heger ku dewleteke mirov kane bêje hebûna xwe di tunebûna civakê de bibîne, mirov dizane ku artax ew dewleta hildiweşe. Ji bona wê jî ji bona ku jin derkeve kolanan, ji bona ku porê xwe berde, Ew qaska mirov kanê bêje dexteke ew qaska mezin li ser civakê kir û ji bona têlek porê ku Jîna Emînî hate xuyakirin navê ku lê kirine polîsên ehlaq kanibûn dest bavêjin, kanibûn lê bidin, kanibûn îskence bikin û dawî re jî herî dawî jî mirov kanê bêje şehîd ket. Lê xwedîderketina li Jîna Emînî gelekî girîng e. Yanî çima belkî bi sedan, bi hezaran jî jin hatine qetilkirine, heta mirov kane bê jin hatine edamkirine di hundirê Îranê de jin hatine edamkirine. Lê çima di vê demê de? Çima mesela bi kesayeta Jîna Emînî hişt ku serhildanên vî rengî berfereh bibin? Yek jî dexta dewletê civak nema dipejirînê. Yanî ne mutpejirînê dewleta ku ew qaska dextê li ser civakê bike, di milekî de civak giştî zane bûye, civak artax lêgerînî wî azadî heye, lêgerînî wî zanistê heye, lêgerînî dîroka xwe naskirinê heye. Di milekî de civak vî rengî, milê dî de jî jin giştî vê astê ye ku ji bona têlek por ew qaska dext lê tê kirin ne mutpejirînê. Jîna Emînî jî kanibû bigota, Madalî min re dibêjin porê xwe binoximîn yan jî li kolanan neger, kanibû ew jî derbas bike û bibêje ma çi ji min re ye. Lê ji ber ku bêtehmûliya civakê û jinan li hemberî desthilatdariyê artaxa giştî asteke herî bilind. Ji bona wê jî artax ji dewleta desthilatdar re gotin bes e. Û xwedî derketina li Jîna Emînî ku bi sedan piştî Jîna Emînî jî hatine qetilkirin, bi rastî jî ev ye û gav paş de navêtin. Û ev serhildan bû waqeek. Va serhildana bû hêviya azadiya civaka Rojhilatê Kurdistanê, bû hêviya jinan. Jinan jî vaye dît ku arta qetilkirina wan bêxwedî namîne. Qetilkirina wan ji dewletê desthilatdar re namînê. Qetilkirina wan artax kesek bê deng namînê. Her kesek dengê xwe bilind bike û ev ya jî cihê cihê kêfxweşiyê bû ji bûna jinan. Rast e dibe ku bi sedan piştî Jîna Emînî ciwan, xort û keçên ku ku hatine qetilkirin jî hebûn, jinên bi emir mezin jî hatine qetilkirin û hetanî roja îro jî. Berî ku vê bi çend roja jî mirov kane bêje doktorek ew jî di netîceyên îskencê de, netîceyên ku lêdanê de birîndar bû, di netîceyê birîndariya xwe de jî pişt re gihîşte asta şehadetê. Bi rastî yanî ev ya cihê rêzê ye, yanî cihê rêzê ye ku gav paş de navêtin û bi taybetî jî jinên ku di hundirê camia de, yanî jinên xwendekar yên ku hinek bajarên Îranê bi xwe de, yanî tenê ne Rojhilatê Kurdistanê, hinek bajarên Îranê de jî xwendekar derketin û xwedî li serhildanê ku îro bi pêşengtiya jinan dest pê kiriye. Bi rastî ev ya gelekî girîng e. Dema ku mirov bibîne ku ne tenê roja îro de Îran îdame dike, di kesayetên gelek Şirîn Elemhûrî de mirov kane bêje di kesayeta wê de jî jinan gav paş de navêt. Yanî jinan dît ku jina ku siyasetê dike, jina ku pêş dikeve, jina ku pêşengtiya civakê dike, jina ku zane bûye dewlet desteser dike û wê darva dike lê jinan ti carî gav paş de navêt û serhildanê xwe dewam kirin. Roja îro jî belkî bi sedan cezayên darvakirinê li jin û ciwanan hatî birîne ji bona demê pêş de va can û bi dehan di kesên ku di vê demê de di serhildana de hatine girtin û hatine darvekirin. Lê ev civak çavtirsandî nebû. Çima mirov kane bêje? Ji ber ku civak artax hêza xwe di ser qeweta dewletê re dibîne. Yanî zane ku dema ku civak xwe bi rêxistin bike, dema ku jin biryarên azadiyê bide, biryarên pêşengtiyê bide, nema dewlet çiqas ka edam bike jî û va civaka jî gihîşte wê qenaetê, bi edamkirinê, bi girtinê, bi qetil'aman ev civaka nê tunekirin. Heger ku ew ya bê edamkirin jî yan jî bê tunekirin jî bê qetilkirin jî lê kesên ku rabin tolan wan hilînin û dewleta dagirker yan dewleta desthilatdar hilweşînin hene. Bawerî bi vê civakê re hate çêkirin. Berê civak ne vî rengî bû. Civak hêza xwe nadît, bê hêz xwe didît, wekî bêçare xwe didît. Dewletên derva gereke mudaxile bikin. Di Rojhilata Navîn de ev nefsiyet hebû. Yanî nefsiyeta ku civak bê hêz e, jin bê hêz e, siyasetê nikane bike, xwe bi nikane bi rêva bibe, ev serwer bû. Lê mirov kane bibêje bi derketina hereketa pkk re û bi taybetî jî Rêber Apo. Derketina Rêber Apo re ev hêvî bi civakê re careke din hate vegirandin. Ji ber ku bingehekî Rojhilata Navîn de bingehekî girîngî heye. Yanî Rojhilata Navîn di dîrokê de dergûşa mirovatî kiriye, pêşengtiya civakê kiriye, Rojhilata Navîn çanda wê kevnar e û ev çanda pir êriş ser çêbûn. Ji bona ku bi rêkên dewletên qewmî, bi rêkên qetil'aman, bi rêkên siyasetên pir cuda, rêkên şerê taybet, bi rêkên ku civak bi xwe bi xwe şerê hevdu kir, kurd û ereb, mirov kanibe faris û kurd, kurd û tirk, gelek şerên navxweyî siyaseteke vî rengî dane meşandin lê çanda kevnar mirov kanibe bibêje di rehên civakê de hatibû çandin. Ji bona wê jî ev çanda berxwedanê di dîroka Rojhilata Navîn de gelekî kevnar e. Di kesayeta Leyla Qasim ya ku bi îskenceyên gelekî mezin rejîma Iraqê li hemberî Leyla Qasim da meşandin jî mirov kane bêje gav paş da navêt çû berdarê edamê jî û gelek îskenceyên ku di dîrokên mirovatiyê de nehatibû meşandin li ser Leyla Qasim kirin bes Leyla Qasim gav paş da navêt.